Wey malîna qurba min da bi sar bûne ez naçim Erpînê limê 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 Wey malîna qurba min da bi sar bûne naçim Erpînê limê limê. Di vê programê de em ji we re dawet û şahiyên Kurdên Anadoliya Navîn pêşkêş dikin. Berî dawetê bi hefteyekê cihêzê bûkê tê hazirkirin. Hefteyekê cihêz li erdê dimîne. Her mîvanekî tê hem pîroz dike hem jî diyariya xwe tevlî cihêzê bûkê dike. Berî roja dawetê jî ew cihêz diçe mala zave. Roja henê li alîkî dahol lê dikeve, li alî din jî bûk tê xemlandin. Berê bûk li malan dihatin hazirkirin. Lê êdî bûk li salonên ciwaniyên têne amadekirin. Bûk hate hazirkirin. Her wiha weke bîranîn jî dost û nasên bûk û zava li cem fotograf wêneyên xwe yê bîranînê digirin. Êdî bi zilxit û lîlîn wê li nava bajêr digerînin. Piştre wê dibin mala bavê wê. Piştî nîvro mîvanên zava têne mala bavê bûkê û wê dibin cihê şahiyê. Li wir bûk û zava bi germî têne pêşwazîkirin. Êvarê xwarin tê hazirkirin. Li gora rewşa malbatê, li hinek cihan carekê, li hinek cihan jî du caran xwarina dawetê tê dayîn. Berê li malan xwarin dihate hazirkirin, lê niha jî fabrîke xwarinê hazir dikin. Va salata, va goşt e. Hemen kaptanım. Belê. Çorbayla gösterelim. Çöy ucayı mecbur ne? ما بخير بس بخير. الله بخير. أنا ترى أنا بيبك. لا ما يرقص مش لا ما يرقص. بعمل بقى المولات كده. أنا رجع كسر بقى بكت منك ما بكرخي. خدي أنا أرزاق ولا. كده ما عملناش شو بقولوني. هاري. Di roja derxistinê de jî bûk tê hazirkirin. Dîsa risim têne kişandin. Ev sırayla yani az kişi şunu meskine kişi öyle meskine. Hiç der tanki hiç der. Bûk diçe mala bavê xwe, xatirên xwe ji xwediyên xwe dixwaze û birayê wê jî kembereke sor li nava wê girê dide. Bûk di dema xatirxwastinê de xemgînî û şahiya xwe dijî. Yar çûne cote xerîbê kember difrote xerîb gote gote. Cotiyar çûne cote.